Hevrê nija em ê sebaret bi ew topbarana topxaneyên Tirkiyê li Kobaniyê ku bûye sedema bi giştî ji navçûyîn yan jî canjidestdana malbateke Kurd, piranî jî ku zarok ne minekî bisekinin, ev ji demekê de ye ku hem behsa pêvajoya aşîtiyê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê heye, hem jî heftêgihiştinek di navbera hikûmeta demkî ya Sûriyê li gel Hesedê rêketina îmzekirina rêketinan heye ji bo seqamgîrî û vegerandina aramiyê. Lê li rexta ev bûyerên wiha jî diqewimin. Ser vê mijarê em ê bisekinin Birêz Muslim Şêx Hesen endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk a Kurdî li Sûriyê ango El Wehdê li gel me ye. Kek Muslim dema e baş ev êriş çawa bû, kesên ku hatine kuştin kî ne? Belê silav û rêz ji bo te û ji bo temaşevanê Rûdawê. Bi rastî deh bi birbangê bi derengî şevê yanî bi birbangê va em karin bêjin li başûrê Kobanê li gundê Qûmşî li deverekê li malekê bi rastî dronên Tirkiyê ew mal hat bombebarankirin bi rastî bûyerek gelekî xemgîn bû û tê de neh kes sivîl rastî hatin wek bi pakrewankirin bûn şehîd. Piştî em bibêjin veguhêza wan ser û ber malbatê yek li nexweşxana Kobanî jî ê dehan wek dibê bû pakrewan. Bi rastî em bibêjin bûyerek xemgîn bû bi rastî. Ev kesê sivîl bi rastî em bêjin bê gune bûn yanî. Baş e kek Muslim ev êrişana çi yê dron bin çi yê topxaneyan bin heremekî ne yan bi enqest xelkê dixine armanc xelkê sivîl û çiqasî metirsî li ser xelkê sivîl heye? Belê di vî warî de bi rastî ev bibêjin ne ji ne ji niha vê bîtirî sê heyvin bîtirî sê meh in ev ev ceng ev şer li ser bendava Tişrînê û her wiha em bibêjin pira Qereqozaxê li wê deverê bi rastî em bibêjin enî şer in yanî di navbera em bibêjin hêzên Hesedê û her wiha ev grûpên bi ser dewleta Tirkiyê ve yanî ji ber wê yekê jî yanî ev gundê Qumçiyê ev Yanî em karin bibêjin ne ji wek divê li wê deverê bû yanî vê carê wek divê ev deverek bi rastî kêm zêde dûrî eniya şer bû yanî. Lê car caran em bibêjin dron ew balafirên bê pîlot gelek cîgeh, gelek gund, gelek em bibêjin cihê sivîlan ji aliyê dronan û her wiha em bibêjin dewletên ê ceng balafirên cengî jî Gelek deveran bombebaran dike yanî vê carê em bibêjin duh meselen bi derengî şevê meselen li gundê ew ê li gundê Qûbçî yê ku li başûrê bajarê Kobanê dikeve 25 kîlometr ev cîgeh yanî em bibêjin kesekî wek dibe parêzvanên ê daran bû yanî ne xelkê wî gundî bû jî yanî bi rastî hatibû ji bo xizmetguzarî ji kes nêre em bibêjin xizmetî daran dike yanî ew mala hat bombebarankirin bi rastî yanî tu agahî zêde zêde tune lê welakin kesê ku bûyî pakrewa bi rastî hemû wek li gor wêneyên wan û her wiha li gor tiştê ku bûyerên ku niha agahiyê digin destê me kesên sivîl bûn yanî. Ji ber wê yekê jî yanî xuya dike eno ew tiştê ku ew rêkeftin û ew tiştê ku bûyî bi rastî di navbera em bibêjin hêzên Qesedê û her wiha em bê rêveberiya Şamê ya nû bi rastî ew rêkeftin bi cîbicî heta niha heta vê kîlikê natiye wek divê erêkirin û Çima kek Muslim? Yanî bo çi ew ê rêketinê bandor li ser wî yanî rawestandina êrişên wan grûbên weke Hemzat û Emşatê nekiriye? Li nika hikûmet nikare bike bin kontrola xwe yan tiştekî dinê heye? Rastî piştî ew ew kongre ê wek dibê ê serkeftî ew kongre nav lêkirin Nesrî ew kongra yanî ev grûpên ê ku bi ser dewleta Tirkiyê ve ew jî wek dibê yanî wek dibê tevlî tevlî hêza Sûriyê a niştimanî bûn yanî. Xwedê giravî yanî li ser wê esasî yanî ev ku şerê niha li bendava Tişrînê dibe berpirsyariya rêveberiya Şamê ye ji ber ku ev ev grûpana jî beşdarî wî kongrî bûn û wek dibên tevlî hev bûn û em bibêjin hêja niştimanî Sûrî hat damezrandin ji ber wê yekê jî yanî ev ku niha ew şerê ku li ser. Pira Qereqozax û her wiha em bibêjin li Bendava Tişrînê ew şera ta vê kêlîkê nehatiye rawestandine yanî. Baş e. Yanî piştî ve sibe beyanî zû yanî dengê top top û tangan bi rastî dihat guhê me yanî vê sibê şerekî gelekî germ li Bendava Tişrînê û li ser Pira Qereqozaxê hebû yanî. Yanî di vî warî de yanî berpirsyariya dewleta Sûriyê yanî em karin bibêjin rêveberiya Şam bi seroketiya Ehmed Şera yanî dibe dibe zextê bike fişarê bike ku ev şerê ku li bendava Tişrînê dibe yanî yanî bervacay rêkeftina ku hatî erêkirin hatî îmzekirin di navberî General Mezlûm Ebdî û Serokê Sûriyê nû Ehmed Şera de yanî. Yanî bi rastî yek ji binpêkirinên ku wê wê rêkeftinê ye yanî. Belê. Yanî pirsyar ev ye Ehmed Şer dikare nake yan dixwaze nikare bike? Bi rastî di vî warî de yanî tiştê ku ez karim bibêjim yanî roja ku ev ev 28 mehê ku dest bi vî şerê nû bûyî û parêzgeha Helebê û her wiha berê xwe dan Şamê û Beşar Esed hat rûxandin û rejîma wî ev grûpên ku berê wan dane Rojhilat û berê wan dane Rojhilatî em bibêjin Çemê Feratê û deverên Kurdî yanî Ev grûpane hatin cudakirin û berê wan dane deverên kurdî yanî. Hîngê ji wê rojê de xuya dike ku ev grûpên ku niha şer dikin li Bendava Tişrînê û her wiha Pira Qereqozaxê bi rastî wek divê biryarên xwe û çekên xwe û hemî tiştên xwe ji dewleta dagirker a dewleta Tirkiyeyê werdigirin yanî. Va xuya ye yanî. Em wanê wiha dixwînin yanî ev grûpana Yanî kontrola wan, biryarên wan, çekên wan ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve tên wek dibe tên alîkariyê wan dibe û her wiha gelek gelek wek dibe tank û top û balefirên ê şer jî wek beşdarî vî şerî ku niha li Bendava Tişrînê û Pira Qereqozaxê dibe yanî. Yanî Ehmed Şera bi rastî bandora wan di baweriya min de li ser tune lê wek erk dibe Divê Ehmed Şera fişarê xwe bike wek divê dewleta Turk razî bike. Karibê dewleta Turk razî bike û karibê diriya guftugo re ev şer divê were rawestandin. Yanî ev îtîfaqî, ev rêkeftina ku hatî erê kirin bi baweriya min de yanî niha tê binpêkirin rojane tê binpêkirin yanî. Baş e kek Muslim ez dixwazim ev yek belê hinek ew ev êrişa ku bûye bo ser wê malbata Kurd hemû jî qetlam kiriye. Bi dronê bûye weke hûn dibêjin êrişa Tirkiyê bûye rastexwe yan yê wan grûbana bûye? Bi rastî li gor agahiyê ku hatî drona Tirkiyê bûye wek dibê drona a wek dibê balafira bê pîlot bî cara yekemîn em bibêjin li avahiyê li li paşiya avahiyê hatiye xistine piştî ku Zarok û malbat baz dide ji wê avayê baz dide car din dron wek dibe piştî ku bîtirî 100 mîtroyî dûrî avayê dikevin car din dron wa wa zarokan teve malbatê û teve dê û bavê wê car din dubare wan bomba du caran bombebaran kiriye yanî kesên ev zarok û dê û bavên wan ne li hindir avahiyê de hatine wek dibê pakrewan kirin û hatine kuştine yanî piştî ku ji avahiyê baz dane car din dronê bombebaran kirine û kirine wek dibê pakrewane yanî yanî gor agahiyê ku destê me de ev in yanî yanî ne di hindir avahiyê de hatine kuştine û hatine wek dibê pakrewan kirin yanî. Belê. Kek Muslim tiştekî dijî ez ê pirs kim ev êrişên ku dibin çi ji aliyê Tirkiyê ve be çi jî ji aliyê wan grûban ve be ev êrişana çiqasî nêzîkê cihên sivîlan in? Bi rastî yanî yanî tiştê ku ev eniyê şer hemî deverên sivîl in gund in em bibêjin ma mal in avahî ne li rex Çemê Feratê çi li Rojhilatî Çemê Feratê û çi li Rojavayê Çemê Feratê yanî hemî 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 eniyê şer ku tên kirin bi rastî cî sivîlan in yanî yanî em bibêjin yanî di gundan de di nav malan de şer tê kirin yanî yanî na çi. Gelek gundên ku rojane tên ziman, navê wan tên ziman, mesela Qesiqe, em bibêjin li gel em bibêjin navçeya Sirînê wek bajarokeke, li der dora wê her wiha li rojavayê çemê Feratê, li alî Minbicê yanî nêzîkî bajarê Minbicê, yanî ev dever ser û ber hemî ciyên sivîlan in. Lê şer bi rastî li wan deveran tê kirin yanî ne no em bibêjin enî şer wek dibê kesê sivîl lê tune ne yanî yanî xelk yanî wek dibê li ciyê xwe maye û xelk baz nade yanî bîtir bi cî ve hatine girêdane ji ber wê yekê jî yanî pir caran sivîl tên armanckirin ji aliyê dewleta Tirkî ve. Bira pirsyareke sebaret bi destûra nû ya demkî. Nerîna we li ser vê destûra demkî ya Sûriyê çi ye? Ehmed Şer çi dixwaze bi vê destûrê? Rastî jî ew e mixabîne ye yanî ev destûrek ku piştî meselen yanî têbînên me gelek têbînên me li ser em bibêjin a komîta a ragihandine a destûr avakirina wê ne bi awakî durist hat avakirin ne li gor li gor berjewendî û pêkhateyên Sûriyê ev ev komîta hat avakirin her wiha Kongreyê Niştimanî ê guftugo ew jî ne li gor hêviyê û berjewendiyê gelê Sûrî ser û ber û hemî pêkhate û bi taybet pêkhata Kurd yanî yanî hemî tiştê ku hatin kirin Ehmed Ehmed Şera û em bibêjin wek serokê Sûriyê û em bibêjin rêveberiya Şamê yanî hemî tişt gelek lezandin û wek dibê ne li gor berjewendî ev destûr bi rastî hemî hemî xalên wê hemî binûdên wê bi rastî Yanî ne li gor hêvî û Sûriyeke demokrat, Sûriyeke nenavendî, Sûriyeke piralî hatiye damezran. Yanî hemî tiştên binûdên xalên destûr bi wek dibe ketine destê destên Ehmed Şer'ê. Vê vê ca di vî warî de yanî yanî rola demokratiyetê, rola pêşeroja ku xelk ji bo wê rabû li Sûriyê bibe dewleteke Xwîna milyonek pakrewan, xwîna bi hezaran ê wek dibe seqet, her wiha bajar hatin rûxandin ji bo ku Sûrî bibe dewleteke dewleteke demokrat, hemî pêk hat bigin mafên xwe, yanî destûr bi rastî cihê mixabînê û cihê wek dibe muxeyyebil amal bû yanî yanî ew û tersî û tersî rêkeftina ku hatî kirin yanî yanî niha Hemî tiştên ku hatî erê kirin ino meselê dibê hemî pêk hate beşdarî wek dibê hikûma veguhêz bibin em bibêjin pişt re destûrek were destûrekî baş were damezrandin lê bi rastî em wek tevgera siyasî Kurd û her wiha hemî pêkhateyên Sûriyê ez karim bibêjim yanî ji vî destûrî gelekî nerazî ne û divê lê vegerê bike yanî ew şaşetiya ku rêveberiya Şamê erê wek ser destûr erê kirî divê jê vegere û serrast bike yanî bi vî rengî wê ti carî Sûriyê aram û baş û demokratî nebe di baweriya me de. Baş, gelek spas dikim kek Muslim gel me bûyî. Spas bo birêz Muslim Şêx Hesen, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yekêtiya Demokratîk a Kurd li Sûriyan ku El Wehdê ku gel me bûyî. Spas dikim.